İyi günler. İyi çalışmalar. Mahmut Karacan heft sal e ku bijîşkê diran e. Lê pişeya wî ya pisporî diran bin jî lê baldarî û meraqa wî li ser stêrk û asman e. Bi wê meraqê jî gelek çavdêrî, lêkolîn û xwendin kiriye û wan zanyariyên ku bi dest xistiye jî di pirtûka astronomiyê de weşandiye. Mahmut Karacan radigihîne ku vê pirtûkê di encama lêkolînên xwe yên li ser stêrknasiya Kurdan û li nav civaka Bakurê Kurdistanê bi stêrknasî re girêdayî agahiyên ku bi dest xistiye, nivîsandiye. Karacan vê berhema xwe bi Tirkî nivîsiye, lê dê heman berhemê bi Kurdî jî çap bike. Min fotraf kişand, min teleskop girt, min fotrafê hîvê stêrka min kişand. Va fotrafê min li înternetê gelek ew bû, zêde bû. Însan pir têkil bûn va fotrafana. Û dawiyê jî min got ez gelekî vana zêde bikim û min ew kir pîrtikek got ez yazû Va kalê pîr û me û agahiya wa û astronomî gelek zêde bû. Mahmut Karacan bi mereqa xwe ya stêrknasî li gel ku pirtûkan dixwîne, çavdêriyan dike û wêneyan dikişîne, li gelek bajarên Bakur jî digere û agahiyên Kurdan yên di nav civakê de jî lê dikole. Ridvan Însel jî wê pirtûka ku li ser di nav Kurdan de astronomiyê hatiye nivîsandin xwendiye û radigihîne ku gelek jî sûd jê wergirtiye. Cara yekûmîn kitaba Kurde astronomî derxistiye û em jî zehf begen kirin. Me jî kitaba astronomî yê Kurda me xwend, em jî dixwazin mileta me jî bixwîne û begen ke înşallah wê dewamayî were. Bijîşkê diranan û mereqdarê stêrknasî Mahmut Karacan balê dikişîne ku di medreseyên Kurdan yên berê de stêrknasî mijareke dersan bûye û dê ew ê jî bi heman meraqa xwe xebatê xwe bidomîne.